Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 29 heyva Zilqeadê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku nehê heyva Tîrmehê ya ji sala 2021 roja Înê li gundê Xelîla gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu em vê weşana ha zindî dikin li gundê Xelîla dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam 40 hedîsê bi zimanê Kurdî ku îro em gihane hedîsa 22 a. Belê gelî temaşevanan. Ev hedîsa ha ji Ebû Ebdullah Cabirê kurê Ebdullahê Ensarî, Xuda ji wa razî bê, hatiye riwayetkirin bê zilamekî ji Resûlê Xuda pirsî, sual kir, got ya Resûlê Xudê ka ji min re bêje wexta ku min mêjê xwe ferz min kirin, Pênc wext nimêjê xwe ferz min kirin û heyva Remezanê rojiya heyva Remezanê min girt û tişta helalê Xwedê min bawer kir ku helal e û tişta heram ku Xwedê Teala heram û qedexe kiriya min heramê Xwedê heram kirin yanî min heram bawer kir ku heram û qedexe û yasak e û min xwe jê dûr kir. Û min li ser vê ti tiştî dî zêde nekir. Ma gelo ez ê keme cenetê de an na? Ma ez ê bikeme cenetê de? Pêxemberê aleyhissalatu vesselam got belê. Got ê bikeve cenetê de. Ez ê gelî temaşevanan ev hedîs hedîseka got gelek tişta di xwe de kom dike. Mesela vî sehabî çi jê pirsî? Got ma ez pênc wext li mêjê xwe yî ferz ez bikim. Ez ê behsa li mêjê kir. Û ez rojiya Remezanê ez bigirim. Min rojiya xwe ya Remezanê girt. Û helalê Xwedê min helal bawer kir. Yani tiştekî ku Xwedê helal kiriye min jî helaliya wî bawer kir. Ez vî tiştê henê dikim. Ji ber çi ez dikim? Ji ber ku Xwedê helal kiriye, serbest kiriye. Mesela filan cila he li xwe dikim. Çima tu li xwe dikî? Ji bo ku Xwedê helal kiriye. Ne ji ber ku keyfa min jê re tê. Filan xwarina he ez dixwim. Ne ji ber ku keyfa min jê re tê. Ji ber ku Xwedê Teala helal kiriye ez jî dixwim. Gava Xwedê helal nekiribane welew keyfa min jê re hatibane jî min nedikir. Awa tê gotin ketî wê baweriyê de. Û heramê Xwedê jî min heram qebûl kir. Min heramê Xwedê heram kir. Yanî min bawer kir ku heram e û min xwe jê dûr kir û min ti tiştî dî lê zêde nekir. Ma ez ê keme cenetê de an na? Pêxember aleyhissalatu vesselam got belê. Ê dê îdî hinek kes dibêjin çi? Yahu dibê ne esil li mêj e. Na wela esil li mêj e. Mesela li vê hedîsê mêzênin. Di vê hedîsê dibê çi? Dibê ku tu li mêjê xwe ferz bikê û tu rojiya xwe Remezanê bigirê. Mesela ev jî şertek ji şertê ketina cenetê de ye. Yani di nav miletê cahil de ya dibê kes bi limêjê naçe cenetê. Çawa kes bi limêjê naçe cenetê? Naxwe ku tu limêj nekê tê herê cenetê. Na wela ayeta pîroz çi dibêje? Di cehenemê de wextê ku zebanî ji ehlê cehenemîya dipirsin dibê ma selekekum fî seqera çi tiştî we xiste cehenemê de? Qalû dibêjin lem neku mînel musellîn dibê em ne ji limêjkera bûn. Dibê me limêj nedikir. Mesela bi xwe li wê derê îqrar dikin. Rabbê alemê ji me re dibêjin. Û helalê Xwedê helal qebûl kir û heramê Xwedê jî heram qebûl kir. A hingî û welew ti tiştî dî zêde nekê jî ew ê bikeve cenetê de. Belê gelî temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Ji avalê xwe re bişênin vê bernama ha vê weşana me ya zindî. Ayeteka. Di vê derheqê de jî sûretê Tewbe heye, em wê jî bi bîr bênin. Mesela helalkirina tiştê Xuda ku helal kiriye em jî helal divê ku em bawer bikin. Mana helal e yanî serbest. Mana haram yanî qedexe û yasaq. Xwedê Teala yasaq kiriye. Mesela sûretê Tewbe ayeta 29. Rebê alemê çi dibêje? Emr û ferman dike. Bê çilo emr û fermana li mêjê dike dibê eqîmus selate we atuz zekat. Dibê li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin. Bê çilo emrê bi li mêjê dike, emrê bi zekatê dike. Eynî di vir de jî emrê bi şerkirin û herbkirin û cîhadê dike. Dibê qatîlû şer bikin. Bi kê re şer bikin? Ellezîne wayê ku la yu'mînûne billahî we la bilyewmil axirî ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayênin, bi vayê wilo re şer bikin. Û wayê ku we la yuherrîmûne ma herremallahu we resûluhu tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kiriya wî heram qebûl nakin. Yanî Rebbê alemê, Allah Teala û Resûlê wî gotine filan tişt heram, yasaq, Ew vê yasaqê qebûl nakin, vê heramiyê bawer nakin û qebûl nakin, ha bi vayê wilo re dibe şer bikin. Ê ku baweriyê bi Allah Teala û roja qiyametê newênê pê re şer bikin. Ê ku tişta ku Allah Teala û Resûlê wî heram kiriye û ew jî heram qebûl neke dibe pê re şer bikin. Ve la yedînûne dînel heqî û ku xwe bi dînê heq ê Îslamê ku xwe pê nagirin, Dînê Îslamê, dînê heq ji xwe re dîn qebûl nakin, bi wayê wilo re şer bikin. Êdî ew kîn in? Ew ê ku baweriyê bi Allah Teala û bi roja qiyametê nayînin û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriye heram qebûl nakin û xwe bi dînê heqê Îslamê nagirin ku ew kîn a? Mînellezîne ûtûl kîtaba. Wanê xwedî kîtab, yanî va filah û yehûdiya. Wanê ku beriya we me kîtab daye wana ku filah in û yehûdî ne. Bi wana re şer bikin heta yu'tul cizyete an yedin. Heta ku cizye bi destê xwe bidin wehum saxîrun wilo rezîl û riswa werin cizya xwe bidin. Yanî ya wê îmanê bi Allah Teala û roja qiyametê bênin û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram qebûl kiriye ew jî wê wê heram qebûl bikin û wê xwe bi dînê Îslamê ya wê xwe bigirin yan na wê cizya xwe bidin. Wexta ku Xwe bi dînê heq negirin, helalê Xwedê helal qebûl nekin, heramê Xwedê heram qebûl nekin û baweriyê bi Allah Teala bi roja qiyametê newên û xwe bi dînê heqê Îslamê negirin û bi em cizyê jî nadin, em ê bi wa re şer bikin. Lê wextê ku welew îmanê newênin jî ku cizya xwe bidin, em bi wa re em şer nakin. Ma qey hemû dewletê dinyayê ne wilo ne? Gava ew serok û mezinê dewletê, Ewana jî însan ne weke me ne. Gava qerarekê yasakê derxin di meclisa xwe de. Zilamekî weke însanekî weke te ye ew serok û mezin û qiral û padîşahê wê dewletê wê herêmê jî însanekî weke te ye. Li cem xwe qanûnekê derdixê dibê filan tişt serbest yan filan tişt yasaq. Gava tu rabê li ber wê qanûna wî dera ku îmze kiriye mohra xwe lê xistiye gotiye serbest yan yasaq. Mesela ew însanê weke te tiştekî li ser te yasax dike yan tiştekî li ser te serbest dike. Gava tu bê ez vê yasaxê te qebûl nakim, ew serok û mezin çi dike cezayê herî giran dide te û heta te dikuje jî. Mesela însanekî weke te ya li cem xwe yasakê, qanûnekê derdixe wextê ku însan qebûl nekin li ber rabin wê yasaya wî, wê qanûna wî qebûl nekin, çi dike esker û polîsê xwe bi ser wa de dişênê û wa bi wa re şer dike û wa dikuje û vî cezayê herî giran dide wa. Yaw ê Rebbê alemê ev heq ji xwe heqê Rebbê alemê ye. Rebbê alemê dibêje çi? Ê go îman û baweriyê Bi min û roja qiyametê newênê. Û tişta ku min û Resûlê min min heram qerar daye wî heram qebûl nekin û xwe bi dînê min, qanûna min e heqa Îslamê xwe negirin bê bare şer bikin. Çima serok û dewletê dinyayê çima bi miletê xwe re şer dikin wextê ku milet qanûn û nîzamê wan qebûl neke? Lê dibê em hemû bi hev re em ê qanûna Xwedê em ê red û înkar bikin, em vê qanûna Xwedê qebûl nakin û bila bi me re newê şer kirin. Tiştekî wilo nîne. Ha. Mesela insanek heye Iraqê venaxwê. Çima Iraqê venaxwê? Vê wela textor li ser min yasax kiriye. Textor ji min re gotiye nevexwe. Ha ev ne tiştekî qenc e. Ev ne li gorî Îslamê ye. Na xwe got textor li serê yasax nekiribane wê vexwar bana. Ev ne ji ber ku Xwedê heram kiriye xwe jê dûr dike. Dibê wela keyfa min jê re nayê yan jî textor gotiye nevexwe. Çixarê navexwe. Dibê textor ji min re gotiye çixarê nevexwe. Yaw textor bê vexwe jî bê nevexwe jî. Yaw Rebbê alemê carekê li ser te yasax kiriya. Tişta ku zirarê bidê bedena te weke çixarê, weke esrarê, weke eroînê, weke îçkiyê, tişta ku zirarê bidê bedena te ji xwe Rebbê alemê heram û qedexe kiriya. Divê ku evî tiştê heram tu xwe jê dûr bikê ji bo ku Xwedê heram û yasax kiriya. Evî tiştê helal tu dikê ji bo ku Xwedê serbest kiriya tu bikê. Ha ev ji îmanê ye. Ha ev e sebebê çûndina cenetê. Naxwe yekî got, Textor jê re gotibê Iraqê venexwe û çixarê nevexwe, ew jî bi ez nabixwim, naxwe min xwe ji heramiyê dûr kir. Na. Te ne ji bo wî got Xwedê heram kiribû te xwe jê dûr kir. Ji ber got textor li ser te gotiye niha nevexwe, te nevexwariye. Bêje bê wela ji ber got Xwedê heram kiriye, Ez xwe jê dûr dikim, ha hengî tê pê Xudan xêr bibê. Naxwe mese gelek kafir hene Iraqê nabixwin. Ji bo tenduristiya xwe, ji bo saliqa xwe, ji bo keyfa xwe, ji bo menfîeta xwe dibê em nabixwin. Ne ku êdî wê bi wê Xudan xêr dibin. Ew ne ji ber ku Xwedê heram kiriye xwe jê dûr dikin. Belê. Bes ji vê hedîsê hate fêhmkirin ku zêdeyî va ferza welew tu tiştekî dî nekê jî înşallah tu bikevê cenetê de. Behsa îdî va sunneta, sunnetê li mêj, li mêjê sunnet, rojiya sunnet û îdî sedeqe û tiştê dî vanê dinê nekir. Mana wê nawe îdî ku Tu ji binî vana neka, niha tu çiqa vana bikî dî merteba te di cenetê de wê zêdetir bibê. Belê, çixare jî heram a, ew jî zirarê dê bedenê û îçkî jî heram a. Îçkî heram a. Û çiqa tiştê ku zirarê bide bedena însanî evane heram û qedexe ye. Lewra di îslamê de bingeheke, rêbaz û quraneke halo heye. Îslam muhafazakirina pênc tişta emir dike. Îslam emir dike, ferman dike dibê pênc tişt dibê ku wene parastin, wene muhafazakirin. Naxwe tiştê ku zirarê bide va her pênca hemû heram û qedexe û yasaq in. Mesela muhafazakirina mal. Divê ku hûn mal muhafaza bikî. Tişta ku zirarê bidê mal haram û qedexe ye. Weke çi? Dizî. Yek diziyê bikê, diziya yekî bikê. Yan îsraf, malê xwe bişewtênê zirarê de. Hîle, xapandin. Malê wî bi hîle û xapandinê jê bistênê. Ava zirar da malê wî. Ev haram e. Ku me got zirarê bidê mal ê çiqa tiştê zirarê bidê mal haram e. Mal dibê gowerê parastin. Can yanî beden, rih dibê gowerê muhafazekirin. Çiqa tiştê ku zirarê bidê bedena însanî, rihê însanî evane heram û qedexe ye. Aqil dibê gowerê parastin. Çiqa tiştê ku zirarê bidê aqilê însanî heram û qedexe ye. Dîn dibê gowerê parastin. Çiqa tiştê ku însanî ji dîn derxê, Însanî ji dînê heqî îslamê dûr bike evane heram û qedexe ne. Nesil, zuriyet yanî kî kurê kê ye, kî bavê kê ye, kî diya kê ye, kî apê wî ye, kî xalê wî, kî metik û kî xaltîka yanî nesil, malbat, nesil dibe gorê muhafazekirin. Çiqa tiştê ku malbatê, neslê xira bike li bin guhê hevdû bêxê evane heram û qedexe ye. Weke çi? Weke zinayê. Wexta ku zina çêbû. Ava weke di bin heywana. Kî ê kê ye, kî kurê kê ye, kî diya kê ye, kî bavê kê ye, kî kal û pîr û xaltîk û metik û ap û filan e nayê fêmê. Malbat nayê fêmkirin, nesil nayê fêmkirin. Filan kes kî ye, çi kesek e, ji ku dê ye, kurê kê ye, bavê wî kî ye, diya wî kî ye, birayê wî kî ne, xweyê wî kî ne, xaltîk û metik kî ne. Ava nayêne naskirin. Naxwa çi qat tiştê ku zirarê bidê vê ku zina ye, evana çi ne? Haram in. Ê ana çixara zirarê dê bedena însanî ye nadê bedena însanî? Belê, zirarê dê bedena însanî. Ê naxwe çixara haram e. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê hedîsa xwe bi dawî bikin.